Ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî werin derbaskirin, dayikên hêja û delal, kesên di van kêliyan de li me temaşe dike, her wiha jî guhdarî dike. Her kes dizane ku di her malbatekê de yan jî di her malekê de dayikek tê peydakirin. Ew dayik jî stûna malê û malbata xwe bigiştiye. Kam derbasî cem dayika xwe bibin, jiyana xwe bi çi rengî dayê derbaskirin, her wiha jî çima tim û dayim dayik stûna mala xwe û malbata xwe ye. Dayikên hêja ji xwe niha jî em li gel dayika xwe rûniştin, ka em wê nas bikin, jiyana wê jî bi çi rengî hatiye derbaskirin. Dema te xweş bû yadê, tu çawa yî? Sax be, Xwedê ji te razî be, wela em baş in, hemdulillah. Rewşa te çi yî, baş e? Xwedê rewşa min nik tune ne, nik xerabe ne. Va tu dibînî, sax bê. Niha nav wilo tu hûr dikê, di firavîna xwe de hazir kirin. Tu çi dikî? Erê, me çêkir, me got ji bo berî zarok ji medreseyê bên, bên bixwin. Erê wela. Wekî dinê em li gundan e, ev pez e û mal e û elok in û mirîşk in, zarok in. Ev karê ana ev e. Belê rast e. Ê berê derbas bû çû. Ê berê pûş bû, ka bû, herî bû, kelpîç bûn, pez bû, nîsk bûn, dew bû, meşk bû. Ev tiştana bûn me dikirin. Belê. Erê em teebîn, em gelkî teebîn. Me çong hîna em ne mezin in me çong li ser kirin, ser kar. Belê. Erê. Yani ka destpêkê em te nas bikin, tu kî yê, tu ji kû derê yê? Ez ji kû derê me, ji mala Miîş im. Ez sor sor kê me, sax be, Xwedê ji we razî be. Û em giştikê hev in ahlê sor sor kê, kesî xerîb di nav me tune. Belê rast e. Alan lawê apê min e. Ez û bavî layê apê qîz û lawê ke ew layê apê min e ji qîza apê wî bavê wî. Ew jî ca zarokê wan in. Belê rast e. Belê niha ev çi gundê tu tê di jiyan dike? Jiyana te li vî gundî çawa derbas dibe? Li vê dera Xwedê haliyan ana jiyana me ne gelkî xweş e. Em hebkî wed'ê me ne gelekî. Belê. Sahlê Yehya Şêx Sînan e. Li cem Şêx Xanim. Û zarokê min tune ne, ez cem lawkê hewya xwe me. Ev zarokana ê lawkê min in. Ez li cem wan im. Zilamê min jî çû rehmetê. Li miriyê we bijî. Û Xwedê wa ye. Sax be. Ya dê niha jiyana we çawa derbas dibû? Karê we yê berê te ewqa kar dikir? Yanî ew karê we giş çi bûn, çilo derbas dibûn? Xwedê xweş bû. Xweş bû ji ana xweştir bû. Em diçûn sibê zû radibûn şeveqê. Me ewil biçiyana ser bîra hêlê. Me yê ava xwe daniya. Me vatana me yê hewş paqij kirana. Li vînê xwe bavên hundir. Efraxê xwe bişon, taştê bixwin. Uca berê xwe bi çolê diner pûş bi hev din. Pûşê xwe top bikin bînin malê îca. Bikin ka di hundir raxin. Jiyan ev bû. Bi va payîz îca tê birxur bi kelan da, tê herrî bikira, tê xanî bi seyan dana. Te ev jî xelas dikir. Îca tê perê xwe pembiya da. Tê îca biçûya pembo biçiniya. Heya sersalê kanûna hîna em ser pembiya bû. Em bihatana car de nefsê çî bû, karê malê bû. Heywan bûn, ava hêlê bû, tenûr bû, nan bû. Nan tune wana giş bûyî rehetî û em wek bûyî rehetî em wilo jî nexweş in. Û rehetî nemayê. Rehetî dinyê tune ya. Evet. Û Xwedê jiyana me haliyen zif derbas bû. Em tu jiyan nedî. Jiyana min giş boş çû. Tiştek ji dinyayê fêhm nekir. Niha demên berê hûn sibeha zû radibûn, we kar dikir. Meselen çima tim û daîm hûn ji sibeha di we karê xwe dest pê dikir? Yanî hûn saet çi herî zêde radibûn? Em ji bo me em bigihana ser karê xwe me yanî zû bikiraya îca em nîro qiyale bû em ji xwe re hebkî rûniştane. Ê ma tu sibe zû raneb dew nekilê dew çê nedibû. Ne wilo. Dinya germ dibû rûn dihiliya. Lazim tu şeveqê rabaya te dewê xwe bikilaya. Eger rûn pê ketaya te xelas kira bîna fire. Ya te dewê xwe bikira toraq te bikira meyir. Ji bo zaroka pê taştê bixwara, pê firavîn bixwara. Ê wa bû, wa bû. Wext wilo bû. Wexta me wilo derbas dibû. Ê ev tu biçiya neçiya zû avê dinya germ dibû tu nema kerî biçiya. Ê pezê sibê bihata lazim tu saet neh deh biçiya ser ava hêlê. Tê pez av da. Ê cibarê em zû radibûn kar pir bû. Ê ana giş bûyê rehetî xweş bûyê. Xesalê tomatîk yên dew tu bikilê bi xesalê yê tu firaxa têx celayê. Yanî giş bûyê rehetî heya tu rehê xwe dibin ser mexsela dişon destan şon. Ê me me av dikişand û me tanî malê pê dişt. Belê. Yanî niha we dewê xwe bi çi dikila wê demê? Meşk. We çawa çê dikir? Kê ji wer çê dikir meselen? Zilama ewilî iyar digura wextê me pez şer jê dikir û ca taliyê me ji xwe re ewilî arvan dikir taliyê pelûl dikir me direwisand paqij dikir me dinepixandin. Me wan kur dikir me paqij dikirin û ca me diçû çolê. Çema reh tanî rehê Xernûbê û me dikelandin me ji xwe re helal çê dikir me meşkê xwe dixistênê tehma wan xweş bû dewê wan cemidî bû rûnê wan bi tehm bû a me çê dikir û me pê dikira. Ê ana wexta me xeyirî çû giş bûn xesale wext nema. Belê. Ya di niha ew karê ku we diçûn pûş, hûn diçûn em bêjin pembo û her wekî din tu kê ekter şî hûn bi hev re derdiketin? Ez û xwe xwe bû. Belê. Ew min dido bû. Niha we kes bi wer bi gund wan re bi wer nedihatin meselen? Ya hûn Belê. her du tenê Her ki na diçûn? her ki li halê xwe diçûn ji xwe re diçûn diçinîn. Ê me hema em mala birê min diçûn ji xwe re felehtî çê dikirin dihatin ez û xwe min em bi wan re diçûn. Belê. Me alî wan dikir me ji wan re diçinî. Niha we îstîrahet navber wan we nedistend wê çaxê? Na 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 îstîraha me ew parîkê xwarinê me bixwara hew. Belê. Hineka wele nanê xwe dixistin dawa xwe û diçinîn. Qertek li nanê xwe dixist car nanê xwe dixistin dawa xwe digot bera ji bo min rûnenên. Belê. Ew rûnên wê hevalê wan ji wan bêtir biçine. Qehr tê hebû. Belê rast e. Kê pir biçiniyaya. Êna wala ê mem rûdinişt. Cayê te wedayê te çawa bû? Te gelek çê dikir yan na? A a riyê min şelek da cihatî digirt. Ez ewel ser emala bûm. Belê te tişt digotin tim herî zêde dixwestin ka kî bêtir çêke ya kî herî zêde zû bigihê mal. Na ê min pir diçinî. Belê. Ez dihatim bi karê malê jî dikir û çinîna min jî şelek bû. Pir diçinî. Dema ku hûn dihatin malê meselen te anî ziman av te dî tune bû. Him jî xesala wan tune bû. We çawa tensîq dikir? We kengî çekê xwe dişişt? Hûn kengî derdiketin derve? Ribek saet rodima ez dihatim. Me ewilî hevîr dikir. Me hevîrê xwe dixwand. Min şîva xwe dida ser. Heya şîva min çêdibû hevalê min jî dihatin. Îca me yê ava çeka bi ser daya. Riya me çek bişiştana. Me çekê xwe jî em dişiştin. Me xelas kir hevîrê me tirş dibû. Îca yekê ji me biçiya tenûrê. Yekê girkê xwe rakirana. Em diçû me nanê xwe jî lê dixist. Me tanî da tanî û me serê xwe da tanî. Şeveqê min radibûn. Me taştê dixwar û me riya xwe digirt em çûn pembo. Di karê di tune bû ev. A jiyana me wa bû. Nanê tenûrê û nanê sêlê we her du lê dixist? Na, me ê sêlê lê nedixist. Me ê tenûrê lê dixist û ê sêlê carkê lazim ba ji bo mergema mergê me çê dikir. Ya na me lê nedixist. Ew jî bi te dizebitî ya na? E e. Hinek dayik hene bi wan tenik dernake. Na na dizebit. Ez ê sêlê jî zanim ez ê tenûrê jî zanim. Ya dê niha Ez ji alî kar de jêhatî bûm. Belê maşallah xuyayê te gelek tişt anî ziman. Erê. Niha berê we çi firavîn çê dikir? Meselen mêvanê we dihatin? Xwedê mêvanê me bihatana ê elok û mirîşka bana ê mirîşka bû. Belê. Ê pez bû ê pez bû. Mesela ne mêvan tune bana ev xwarinê wekî dibû birxur û tirşik bû, birinc bû, patat bûn, sebanix bû zivistanî. Yanî her wextek wextayê bû havînî tirşik mirşik bûn ev û xwarinê niha bûn. Hemû tişt hebû. Ya dê niha em bêjin dema te hat vî gundî tu çend salî bû te çawa jiyana xwe li vir berdewam kir guhertin bi te re çêbû çênebû? Walla guhertin ma ez hatim vî gundî ez dam yekî hebkî bi emir mezin bû. Min got ez nakim. Qey Xwedê kiribû ez bê dilê xwe hatim bi rastî. Me kir. Bes piştî ez hatim pê ve me got bela ha bera ewlo be. Me a xwe danî û me karê xwe kir û me hev re eyişîn û heya çû rehmetê bi kêf û henek û awa. Erê wela jiyana me wilo derbas bû bes ne ti heyat bû. Ew ji ber kar hebû, ji ber teeb hebû. Kar hebû. Ez hatim vir jî nefsa karê mala bavê min bû, pembo bû, herrî bû, pez bû, teeb bû, giş teeb bû. Dew li kira min li vê de karebe tune bû. Îca dûr karebe hat me ji xwe re xesale kirî, me ji xwe re îca heya gem ji niga diketin me kar hişt. Em rûniştin bes. Hew te jî têra xwe kir. Erê wala. Demên berê tim wa bûn yadê yanî çawa cîranekî wî jî bixwesta karek yan jî alîkariyekê bê gi wî bixwesta jî ew bi xwe bi xwe diçûn dikirin. Erê erê mesela va cîranê wê heriyê dikin em giş diçûn alî hevdû. Me yê wan xelas kir ya ê dibû ê dinê mala dibû hewa heya me giş gund xelas kiraya. Niha te bi destê xwe jî te xaniyê xwe seyînandî û çêkiriye. Erê bavo min kelpîç birîne, min herrî kiriye, min seyek kiriye, min xanî lê kirine, wela min her tişt kiriye. Tu bê çi min kirî, bê çi? Ya dê niha we tenûrê xwe jî bi destê xwe çêdikir. Xwedê min jî tenûr jî çêdikir, min lihêv jî çêdikirin. Te çawa çêdikir tenûrê xwe? Em herrî te ax danî ewlî ji qeynter û me nerm dikir û me pê lê dikirê û me lê dikir û me dixist erdê û sor dikir û me nanê xwe lê dixist. Û ez hatim vir jî nefsê şî car dî ew tenûr bû min lê dikir û cîrana giça dihat ser tenûra min. Salêm tenûrek dikir erdê. Hege xêra me ji van tiştana bê em ê herin cinetê. Yadê niha tiştekî din te qala li hêf wan jî kir. Kulîna te li vîna jî heye? He kulîna min hewayê. Îca xelkê kulîn nehiştin ma xelkê kulîn giş firotin bûn sifinc û betanî. Ya a te wa hîn ciyê xwe de ye wey? A ê ma xwe nefirotî hewayê. Belê. Erê. Niha te giş ser destê xwe yek bi yek çêkiriye Erê wela min giş derbandin û bi helîf û lihêf û doşek û rokê mêrik kulek birîn ez nû hatibûm. Ez ser xwe bûm. Xwedê saet bû neh pez çolê hat rabû birî saet bû dora 12 bi ser 12 kir. Hewz vê ketî û mehriya xwe bir ser hewz min şuşt. Û manî raxist. Heya û zuha bû min rû dirût. Muxrib min wê deriband û girê da û danî ser malê jî. Îca gund bihîstin, îca ji dev hev girtin. Got çilo îro biriyê û şuştiyê û kirî livîn û danî ser malê ev çilo çêdibe. Erê wela ne ser riyê de ne riya kamil jî. Erê wela. Wela te karîbû wextê xwe tensîq bikû tu pê. A a ez gelkî jî hatî va cîrana min zane. Ya dê niha te tentene û neqş wan jî çê Na evana ne min tentene wan çê nekirim guh vana neda. Bes ma wekî di tu bê çi. Tu bê çi ez zanim. Belê. Ya dê di wê de ma hanê di bexçe wan tune bûn. Lê çawa Na, bû wê bexçe çaxê? tune bû. Bîstan bû. We çi çêdikir? We çawa paqij dikir? Me ecûr datanîn, me petêx datanîn, me cibiş datanîn, me em diçûna qitî bûn û çêdibûn ji aviyê ana çêtir çêdibûn. Belê. Erê wela. Ca piştî çêdibû me heşa kera xwe dibir û em diçûn têr bûn. Me têra xwe tije dikir û em dihatin malê. Heya êvarî dixwarin sibê em car dî diçûn. Erê wela. Yanî we bi xwe di erdê xwe de çêkiribû, we ji xwe re tanî, we nedifirot wan. Na, na. Tenê ji bo malbatê. Her kes ji xwe re çêdikirin û her kes ji xwe re tanîn. Me ewlî datanî û me taliyê ber wan çêdikir û û me pê lê dikirê ji bo rewa xwe bera nedû. Wela ecûrê me awa dibû. Belê. Erê. Niha yadê di demê di payîzî de we heziriyê xwe û zivistanê û payîzî we çû çi çêdikir? Te dîte got hûn birxul çêdikin û ev tiştên girêdayî we. Me birxul çêdikir, me şehîre dibirîn. Xelkê qelî çêdikir, dermale digirtin. Me goştê xwe li tanî, mesek heywanek me bimiraya. Me nekira qelî, me xwê dikir û divan xistin van silika. Lê silkê pûş hebûn lê. Ji bo av jê her xera nebe. Goştê dibû wek textik. Işk dibû. Xwê dixwar, işk dibû nema xera dibû. Bima salekê xera nedibû. Ca roja me çêkiraya nav tişkî xista kutilk ba ya şamborik bana. Me êvarî dixist nav avê ji bo şor nebe. Me sibê radibû kir kutilk şamborek me çêdikir me dixwar. Ev jiyan em berê ma mireba ma mereba tune bû nav tiştana tune bû mekdûs tune bû penêr bû rûn bû. Ev yanî xwarin ev bû mas bû mas ser hevdû qut nedibû pes têr bû. Mast hebû, penêr hebû, rûn hebû. Ev hêk bûn. Ev. Belê. Ya dê saeta te xweş be. A te xweş te. Ehla û sehla na tebayê tu neyî. Em kêfxweş bû me te nas Sax bi Rebî Xwedê ji te razî be. Saeta te xweş be. Ehla û sehlan. Û ez metka di şehîda me. Her du şehîdê min jî cotik bûn. Û her du jî çûn. Bûn qurbana we. Sax bi yadê. Şehîd namirin. İnşallah şehîd namirin. Dibêjin no dilê me de nin. Erê wala. Bîr nabe. Bes zehmet bû. Hebkî zehmet bû. Xort û keç bû. Xwedê ji we razî be. Di do bûn her du cotkê hev bûn her du çî çûn. Xwedê sebrê bo de. Sax bi Rebî. Xwedê ji sax be. Xwedê ji te razî. Saet xweş bi yadê spas dikim. Awa xweştir û ahle û sehlan û ser çava. Dayikên hêja û delal kesên li van kêliyan de li me temaşe dike her wiha guhdarî dike bi hêviya ku demeke xweş û geş qedand niha jî ji bona we dibêjim hûn her şad bin.